Li demê mûçe dibîte xewna fermanberan û bêkarî û bêpareyî bersîngê hevwelatiyan digirît û xelk dikevîte di kawdanên berteng de, li şîna desthilatdarên herêmê danpêdanê bi şikestinên xwe yên êkdîfêk bikin û çaksaziyan encam den û çareyekê li halê xelkê bikin, taze dest bi dirîşmên birêqedar dikin û kurdayetiyê û niştîmanperweriyê bi hevwelatiyan difiroşin. Ev e jî diçîte di çarçovê wî şerê derûnî de, yê ku desthilat gel hevwelatiyan peyrew diket. Ev dirîşmet ku desthilat û berpirsên desthilatê yan hejêkerên desthilatê ev yê di birêqdar van dirîşma xelkekî ji van têr bû. Xelkekî mafit xwe divên. Xelkekî eva tête firotin xelkekî niştîmanperwerî, kurdperwerî, îrade, îrada çi? Te îrade bo xelkî hêlaye? Te îrade eslen nehêlaye bo xelkî, xelkekî xwedan îrade bîtin. Eslen xelkekî hejar û destkurt û deramet û fermanber îrada wî û kurdperweriya wî û niştîmanperweriya wî gelek gelek pêstir e ji wan ev di bo nimûne nanî bi avka xelkî dixwin. Yanî xelkek êdî westiya. Divêtin ev desthilate çaverêyî hindê nebîtin êdî xelkek ji Ewropê ve rehmê pê bibetin yan jî careka dîtir wan careka dî bîne li ser kursîkê ve. Wan durîşmit li wan li hilbijartina kî ve çûn. Bi tinê de berî kit xwe pê tijî ken. Şikestinên berdewam yên desthilata Herêma Kurdistanê di mayî 29 salên borî de û sûzên ji dire û hebûna gendaliyê û nebûna dadperweriya komelayetî, serbarî wê çendê bêbawerî di navbera xelkî û desthilatê de dirust kiriye, di heman dem jî de duberekî di navbera her du partên desthilatdar de kîrtir kiriye û zêdetir jî ji her demekî bêhna dûîdareyê têt. Ev bi vî rengî jî roj bo rojê barê derûniyê hevwelatiyan têk diçît. Û nebûna baweriyê di navbera xelkî û desthilatê de, taybetî mabeyna her du hizbê desthilat ya geştiye gopî dike. Ew jî em şên bêjîn ta radeyekî metirsiyeke zor heye li ser jiyana xelkekî ji layê aborî ve. Hikûmeta me çi diketin qeyran mil bi qeyranê ve dete pal qeyranê. Ew jî bo wê çendê zivirîtin bo îflasa wan a birêvebirina miletî, birêvebirina xelkekî. Ew jî arîşe bi arîşê ve. Aya xelk, aya hikûmetê pê çênabîtin mûçê xelkekî bi det ciha? Belê, bes bo çî nadet? Divêtin xelkekî mijîl ketin hind de tiştêt nêt reîsî ve. Bo çî da tiştêt reîsî ji bîra xelkekî bedin? Di niha de xelkê Herêma Kurdistanê di kawdanekê berteng de jiyaneke bi zehmet derbas dikin û ya ku dibêjine hikûmet jî sadetirîn mafên hevwelatiyan dabîn naket. Di beramber jî de berpirsên hizbî û reşekên wan durîşm û muzayeda bi xelkê Kurdistanê difiroşin. Û pare û dahatê herêmê jî dikene berîka xwe. El demê şikestinên wan jî digehne gopîtkê, bangeşeya êkrêziyê li hêz û layenên dîtir dikin. Derencam riyê wan yê rasteqîne û îflasa wan diyar dibît. Amed Birîfkanî, Kenalê Osmaniyê Peyam, Duhok.